Îro ez û malbata xwe li vir li Konsulxaneya Bonnê ji bo serlêdana pasaportan jivaneke me hebû. Mijara wergirtina jivanê heta radeyekê hêsan bû, tenê pêwîstî bi hinek rawestanê heye. Lêbelê dabeşkirina jivanên wan baş e, jivan di demjimêr 10, 12 û duan de hene. Me hefteya borî roja pêncşemê karî jivanekê bigirin û niha roja pêncşemê em karûbarên pasaportên xwe bi cih tînin. Bi giştî, rêkar pir hêsan bûn û şîreta li her kesî ew e ku di dema xwe de werin. Ne dereng bikevin û ne zû werin da ku ji yên din re nebin sedema pirsgirêkan. اليوم عندي تجديد جواز سفر. Îro li konsulxaneya li Bonnê min pasaporta xwe nû kir, min bi xwe mewad girt. Min nehişt kesek ji hûn re bigire an jî simsarî bike. ولا هاي وموعد كله اجيت نص ساعة وكنت خلصت. Karûbar nîv saetê dom kir û min xilas kir, karmendên konsulxaneyê hevkar bûn. Ya herî baş, vekirina konsulxaneyê li vir barek û rêwîtiyeke dûr a Belçîka an Berlînê li ser me sivik kir û ez spasiya hemû karmendan dikim. شكر جميع الموظفين. Îro piştî 15 salan yekem car e ez têm balyozxaneyê pêşî ez bi dîmenê balyozxaneyê ji derve matmayî mam. Duyem, xizmetguzarî li gorî sîstema berê ku me ev xizmetguzarî hêvî nedikir, ji bo min 180 derece guherî. Sêyem, karûbarê bilez, bifikire ku tu herî zêde ji 10 deqeyan zêdetir nesekinî heta ku hemû karûbarê xwe biqedînî. Ji bilî vê yekê ku tu dibînî karmend li ber te dikene, ev bi serê xwe bes e û nîşaneke gelekî baş bide. بعد حوالي الشهر من افتتاح القنصلية العامة Nêzîkî mehekê piştî vekirina Konsulxaneya Giştî ya Sûriyê li Bonnê. Em gihîştin wê yekê ku rojane zêdetirî 500 karûbaran di warên cuda yên karê konsulî de. Ji pasaportan heta wekaletname û karûbarên cuda bi cih bînin. وسرعة تتناسب مع معايير العمل القنصلي وبما يخدم Em hewl didin ku karûbaran bi rengekî hêsan û bilez ku li gorî pîvanên karê konsulî be û xizmeta welatiyê Sûriyeyî bike bi cih bînin. Li vir karûbarên konsulî ji beşa pêşwaziyê dest pê dikin ku mewad li wir tê tomarkirin, paşê welatî ber bi cihê xizmetê ve. Wekî beşa pasaportan tê arastekirin, kar bi piştrastkirina daneyên kesane yên welatiyan dest pê dike. Paşê li beşa hesabdarî heqdest tên standin. Paşê şopa tiliyan tê girtin û karûbar di maweyekê de ku ji 10 deqeyan ji bo her welatiyekî derbas nabe, tê tomarkirin. المواطن.